Careke din beyanî baş a bo we tevdan guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM beşê hevpeyvînî ji bernameya Gulava Sibehê em bidin destpêkirin wekî me anî ziman ne em ê behsa navenda protez yan navenda etrafên sînayî ku li Qamişlo hatiye avakirin em ê nas bikin sala avakirina vê navendê û kar û barên wê li gel Rêbaz Elî Ew jî endamê vê navendê ye, her wiha di beşê fennî yê etrafên sinaî de kar dike. Bi hev re em ê bibêjin wî roj baş. Roj baş mamoste. Spas bo vê derfetê destpêkê em behsa navenda protez bikin. Di kîjan salê de hatiye avakirin û mebesta we ji avakirina navendekê bi vî rengî li deverê çi ye? Belê mamoste, di sala 2015 an de wek cihekî biçûçik em bêjin ji sê çar xurfeye dest pê kir. Di wir de jî endamê xwe du kes tê de hebûn, yanî em du endam tenê tê de bûn. Di destpêka wê de heya îro jî di bere me endam zêde kirin, me di bere jî wek Di wir de jî me bi xwe we fêr kir yanî. Di wir de fêrî karê protesa jî dibûn. Heta di sala 2019 de wek projeyekê hat çêkirin ku navend bi rengekî meztir em çêkin. Endamê wê zêde bikin yanî karmendê ku tê de jî kar bikin em zêde bikin. Wî çaxî jî yanî derfetê pir kêm wî çaxî me kar dikir. Rastî zehmetiyê wê jî wî çaxî hebûn. Yani heta giha vî rengê ku em bêjin bi wî çaxî wek bi alîkariya wek heyva sor wî çaxî bi me re bû destek em navendekê bi vî rengî vekin. Yani her wisa me berdewam kir. Baş e ji xwe wekî we diyar kir navend ji alî heyva sor a Kurd ve hatiye vekirin. Em behsa cihê we yî nû bikin, ji xwe we cih veguhestî bo taxa sînaiya bajarê Qamişloyê. Gelo navend niha kar û barên wê çawa in? We dest bi kar kirî ya hîn wê vekirinek bo vê navendê bê çêkirin? Belê, ev bû nêzî sê çar meh teqrîben em derbasî wê milî bûne. Navend jî Yanî me bi dest kar kiriye ji ber însanê ku dihatine wê derê pir kes hebûn em bi û destê wan nebûn yanî mihtacî wî tiştî bûn. Me navend niha bi rengekî vekiriye yanî alîkariya her kesê gotê cem e jî em bi we re çêdikin yanî. Baş e, em behsa xidmetên yan xizmetên ku ji aliyê we ve têne pêşkêşkirin, heger hûn ji me re behs bikin, rewşên ku têne dermankirin çi ne, zêdetir agahî li cem we ne helbet, beşên vê navendê heger hûn ji me re şîrove bikin. Belê, navend demê hat vekirin bi xwe sê beş di wir de me amade kiribûn. Yek jê beşê etraf sînaiyê bû, protesa û beşek jî yê mualecê fîzyayiyê bû. Û dûr de jî yê deam nefsî bû. Deam nefsî wek em bêjin nexweş gazinî wî sifne nexweş em bêjin yanî wek destekdayîneke bidine nexweş ne em bêjin deam nefsî hin kes hene meselen deam nefsî şaş fêm dikin dibêjin tenê wek mered nefsî na em tenê deam nefsî di milê yanî çawa jiyana xwe berdewam bike yan çi wek lazimiyekê jê re Astengiyê ku di jiyana xwe de dibîne yanî di wir de tê gotin ji bo wek em pê re bin yanî. Rewşên ku têne dermankirin heger hûn ji me re behsa wan rewşan bikin bêhtirî xwe yê çi ne? Rewşê piranî xwe tên cem e em bêjin fiyetê emarê wan a kê em bêjin zarok in jin in piranî xwe yê dest û lingê wan çûyî. Yanî piranî xwe ev ên dest û lingê wa çûyî. Ji ber te dît rewşa vê derê ku em derbas bûyî nexweşî hebûn, qezayên trafîkê hebûn, wek hewadis seyr, nexweşiyê şekir hebûn, sikerşebabî hebûn. Yanî her wiha yanî nexweşiyê ê zikmakî hebûn. Ew jî dihatin wê derê me mualece dikirin. Yanî piştî wê nexweş dihat zaten yanî Ji nik ba li destî nakê ba yanî di xîlalê du roj sê roja de jî me nigê we xelas dikir me teslîmî we dikir û dimeşiyan. Me behsa karmendên we bikin ji xwe te anî ziman ku di destpêkê de du kes bûn niha hejmara wan gihîştiye çiqasî çend kes hûn di vê navendê de kar dikin û saetên kar yan dewamê li cem wan navendê çawa ne? Hûn kengî dest pê dikin hetanî kengî? Hejmarê karmendê di wê navenda proteza de tenê kar dike 10 kes in. Di milê mualecê fîzyayî de jî em bê du kes hene dûr de û di deam nefsî de jî em bêjin di textorê me yê deam nefsî jî dûr de hene. Yanî hejmar bi giştî digihê 14 15 kes in. Em vê jî ji we bipirsin birêz Rêbaz û anî ziman ji xwe ji 2015 de hetanî niha hatiye vekirin ev navend dixwazim nas bikin çiqas e nexweş ji vê navendê hatine dermankirin derçûne heger hejmarek li cem we hebe hûn bi me re parve bikin. Belê mamoste hejmarê yê ku berê ji cem me jî me nik û destê wan çêkirî yanî giha hejmarekî ser em bêjin ser pênc yanî nêzî 5000 e ji ber her 5000 jî ev 5000 e her carê her dem dihatin nigê xwe diguhertin yan qalibên nigê xwe diguhertin ji ber vê yekê yanî hejmarê me yî ji wî çaxê heta îro em bêjin da hejmarekî wisa em bêjin çep yanî nêzî 5000 kes me çêkiriye. Spas dikin. Ji ber berê jî Belê fermo. Ji berê jî em bêjin wek ev di hayel herb jî hebûn. Bêjin zarokên biçûçik hebûn. Yanî hûn wek rewşa vê derê çawa hatî naskirin teqemeniya ku hatî çêkirin zarokên ku malbata xwe re koçber dibûn piranî ji wan jî hebûn yanî ji ber vê yekê jî hejmar hinekî zêde dibû wî çaxî yanî meze yanî hejmarê hinekî giha ser vê astê. Spas di dawiyê de bo te Rêbaz Elî heger gotinek dawî hebe peyameke dawî hûn bixwazin bibêjin fermo. Em jî spas dikin mamoste. Gelek spas Rêbaz Elî, endamê Navenda Protez yan Etrafên Sînayî li bajarê Qamişloyê ku ev agahî te me re parve kirin, bimînin di xêr û xweşiyê de. Guhdar û temaşevanên me piştî vê navbera kurt li bendê me bin xeleka xwe dewam dikin.